dema ku em behsa zanista nûjena Kurdî dikin, divê em vegerin ser kesayetiyeke ku bê deng û bê reklam, lê bi awayekî bingehîn, riya kurdnasiyê vekir. Mela Mehmûdê Bazîdî, ku di sed sala nozdehan de jiyaye, yekem mela û zanyarê Kurd e ku bi awayekî sîstematîk dest bi tomarkirina adet, çand û dîroka gelê xwe kir. Ew pira navbera Kurdên berê yên devkî û cîhana akademîka Ewropayê bû. Jiyan û perwerdehiya li Bazîdê Mela Mehmûd di sala hezar û heft sed û nod û heftan de li bajarê Bazîdê, ku li Bakurê Kurdistanê ye, jî dayîk bû. Bazîd di wê demê de mîrektiyeke Kurd a girîng bû ku di bin sînorê İmparatoriya Osmanî de dijiya, lê herêmeke nêzîkî Îranê û Rûsyayê jî bû. Vê geografiyaya hevberî, civaka herêmê veguhest hawîrdoreke pirçandî ku tê de ziman, ol û nasnameyên cuda bi hev re hatibûn pergalê. Mela Mehmûd perwerdehiya xwe ya destpêkê li medreseyên Bazîd û Erzîromê wergirt. Ew zimanên Erebî, Farsî û Tirkî hîn bû û bû pispor di zanistên fiqih, edebiyat û dîrokê de. Ew hê di temenê ciwan de balê ne tenê dida zanistên olî, lê her wiha dîrok, etnografî û edebiyata gelêrî jî dikişand. Ev pirzimanî û pirzanistî dê paşê bibe sedema ku ew bibe hevkarê herî girîngê kurdnasên Rûsî. Hevkariya bi Alexandre Cabare Bûyera ku ciyana Mela Mehmûd guhert, di salên hezar û heşt sed û pêncî de pêk hat. Konsolosê İmparatoriya Rûsiyê li Erzîromê, zanyarê navdar Alexandre Jaba, bi armanca berhevkirina agahiyan li ser Kurdan dest bi xebatê kiribû. Caba pê hesiya ku Mela Mehmûd kesayetiyeke bijartê ye ku hem bi çand û dîroka Kurdan re naskirineke kûr heye, hem jî dikare bi awayekî zanistî binivîse. Ji wê demê û bişûn de, her du zanyaran hevkariyeke pîr kûr alîser ziman, edebiyat û çanda Kurdan dest pê kir. Mela Mehmûd ji bo caba destnivîsên Kurdî berhev kirin, ji devê pîr û dengbêjan agahî nivîsîn û bi xwe gelek pirtûk amade kirin. Ev berhem îro li arşîvên Akademiya Zanistên a Rûsyayê li Sankt Petersburgê tên parastin û wekî çavkaniyên seretayî yên kurdnasiyê tên zanîn. Berhema sereke Adat û Rûsumatnameyê Ekradiyê berhema herî mezina Mela Mehmûd, Adat û Rûsumatnameyê Ekradiyê ye ango pirtûka adet û kevneşopiyên Kurdan. Ev pirtûk yekem etnografiya sîstematîk a gelê Kurd e ku ji aliyê kurdekî bi xwe ve hatiye nivîsandin. Berî Mela Mehmûd, dema rojhilatnasên Ewropî behsa Kurdan dikirin, agahiyên wan piranî ji çavkaniyên duyemîn de hatin. Mela Mehmûd ji ber ku xwe di nav cîvaka Kurdî de jiyabû, bi awayekî yekte dikaribû behsa rastiya jiyana wan bike. Di vê pirtûkê de û behsa van mijaran dike. Pergala eşîrî û rêza malbatî, edetên zewac û dawetê, dînên baweriyên gel, cilûberg û xwarinên herêmî, pîşesazî û çandinî û her wiha edetên şer û dadgehiyê. Pirtûk bi awayekî pir hûr hatiye nivîsandin ku heta dîroknasên îro ji bo fêmkirina Kurdên sedsala nozdehan li wê vedigerin. Wergêra şerefneyî û berhemên din Mela Mehmûd hemû berhema xwe ji bo yekem etnografiyê venegerand. Wî her wiha şerefnaya Şerefxanê Bedlîsî ku bi Farsî hatibû nivîsandin, bi kurmancî wergerand. Bi vê yekê, wî yek ji çavkaniyên herî bingehîn ên dîroka Kurdan ji bo xwendevanên Kurdiya xev hesanker kir.
Wî her wiha berhevokeke ji çîrokên gelêriyên Kurdî, ji mesnewiyên klasîk û ji helbestên devkî amade kir. Hin ji wan berheman heya niha jî bi destnivîs li arşîvên Sankt Petersburgê dimînin û lêkolînerên Kurd salên dawî de ji bo çapkirina wan dixebitin. Mîrat û encam Mela Mehmûdê Bazîdî li dora sala 1859 li Bazîdê koça dawî kir. Lê tovê ku wî reşandibû, di nava sedsala Kupê re hat bû dareke mezin. Bi xêra wî, Kurdolojiya akademîk a Ewropayê xwe ne li ser texmînan, li ser çavkaniyên Kurdî yên rasteqîn ava kir. Hema her lêkolînerê kurdologê sedsala nozdehan û bîstan, hin agahiyên xwe ji destnivîsên Mela Mehmûd werdigirtin. Girîngiya wî ji bo me sê xal in. Yekem, parastina kevneşopiyên devkî. Wî ew tişt nivîsî ku wê bi mirina pîran winda bibûna. Duyem, pira navbera Kurdan û cîhana zanistî. Wî nîşan da ku Kurd dikarin bi xwe behsa xwe bikin, ne ku bi tenê biyanî behsa wan bikin. Sêyem, modela hevkariyê. Hevkariya wî bi Alexandr Jabare mînaka herî baş aşa alîkariya navbera zanyarên Kurd û cîhanê ye. Ji bo xwendekarên zimanê Kurdî, naskirina Mela Mehmûd naskirina dengbêjekî bêdeng e, ku bi pênûsa xwe nehişt, çand û jiyana me bê winda kirin. Ew, bê ku navê wî pir hate gotin, Bingeha Zanista Kurdî ya Nûjen ava kir.